هêzên Rûsî û hêzên Amerîkî li navçeyên Rojavayê Kurdistanê bicî bûne û ger û tevgera wan jî berdewam e. Pêgehên wan hêzan li çend navçeyên diyar hene li Rojavayê Kurdistanê. Berî çend rojan jî we dît me jî anî ser ekranê hinek nakokî di navbera wan hêzan da derket, yanî di navbera Rûssan û Amerîkan da. Lê zêde kûr nebûye û nakokî zû hate çareserkirin. Tirs niha ji vê yekê heye ku nakokiyên hêzên Amerîkî û Rûsî mezin bibin dema pêş de ihtimaleke bêguman û bibin sedema rewşeke aloz li wê navçeyê. Di vê vîdeolê de em ê pêgehên wan her du hêzên sereke li Sûrî Rojavayê Kurdistanê û xalên ku nakokî lê derketine ji we re nîşan bidin. Xalid Cemîl ev vîdeol hazir kiriye. Di nava hefteyekê de sêyemîn car e nakokî di navbera hêzên Amerîkî û hêzên Rûsî de li Rojavayê Kurdistanê derdikevin. Li ser rêya tiltemir û dêrîka hem ku dibêjin problem di navbera wan da derketin, wan hêzan rê li hev girtibûn wê demê. Hemû hêz li derdora dêrîkê kom bûne ji ber ku çima li wê derê kom bûne? Ji ber ku petrol li herêma dêrîka hem ku heye, gaz li wê derê heye. Hem Rûs hem Amerîkî dixwazin xwe nêzîkî wan deveran bikin. Her wiha bi derketina wan nakokiyan ra xeter li ser deriyê Sêmalka û Pêşabûr jî çêbû ku deriyê sereke ye di navbera Rojavayê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê de ev der Sêmalka û Pêşabûr e. Li vî alî jê re dibêjin Pêşabûr, li aliyê Rojavayê Kurdistanê jê re dibêjin Sêmalka. Pirek jî heye, Serok Mesûd Barzanî ew pir ava kir ji bo ku yani bi emrê wî bi emrê Serok Barzanî ew pir hate avakirin ji bo ku alîkariyên mirovî derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin. Heta niha jî deriyê sereke ku alîkarî derbasî Rojavayê Kurdistanê dibin, ew deriye yani bûriya nefesê ye ji bo Rojavayê Kurdistanê. Her wiha gelek rêxistinê navdewletî di wî derî re derbasî Rojavayê Kurdistanê dibin. Dermanên alîkarî ne, pêdawîstiyên taybetî ne, nexweş diçin û tên deriyekî gelekî sereke stratejîk e ji bo Rojavayê Kurdistanê. Pêgehên hêzên Amerîkî li Rojavayê Kurdistanê li ku derê dibînin, dibe ku hûn merak bikin, binêrin. Bêhtir ew hêz li Rimêlan, li Swêdiyê û li Şeddadê hene ew hêz hûn dibînin. Şeddadê, Rimêlan û Swêdiyê. Rimêlan û Swêdiyê û Şeddadê petrol heye, gaz heye ji ber wê jî hêzên Amerîkî li wê derê dibînin nahêlin to hêzeke din nêzîkî wan deveran tê. Trump serokê Amerîka çend caran jî dibêje ku ew gelekî ji petrolê hez dike. Di vê hevdîtina xwe ya dawiyê de doh li gel serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî Trump dîsa gotibû ku hebûna wan li Sûriyê ji ber parastina petrolê ye. Diçim pêgehên hêzên Rûsî ka li ku derê hene, diçim wê deverê binêrin Rûs li ku derê hene. Rûs jî bêhtir li Qamişlo ne, li Amûdê ne, li Kobanê ne, li nêzîkî Tiltemirin, li wan deran zêde petrol tune ye. Bi dirêjiya xeta sînorî ya Cizîrê Rojavayê Kurdistanê ji ber ku du cizîre hene. Cizîrek li Bakur e, cizîrek jî li Rojavayê Kurdistanê ye. Ji xeynî serêkanî û girê spî dewriyên Rûsî di tevgerên xwe de berdewamin derdkevine dewriyê. Lê ji navçeyên dêrîka hem ku diçin tirbe spî Qamişlo, Amûdê, Dirbêsiyê hetanî Başûrê Kobanê diçin dewreyên Rûsî diçin wê derê gelek caran Türk jî bi wan re derdkevin. Her wiha li ser rêya hesekê Tiltemir û Qamişlo hêzên Rûsî têne dîtin. Pêgeha serbazî ya sereke ya Rûsî li Rojavayê Kurdistanê li balafirxaneya Qamişlo ye. Niha Rûs balafirxaneya Qamişlo kirine bargeheke eskerî ya mezin. Neweke hemîmîn be jî lê nêzîkî qaîdaya eskerî ya hemîmîn me hûn dibînin Kobanê ye, girê spî ye, serêkanî ye, Tiltemir e, Amûdê, Qamişlo, tirbe spî û dêrîk ev hemû sînorê Bakurê Kurdistanê ne. Ev bajarên ku niha hûn dibînin ku Rûs lê hene li ser sînorê Bakurê Kurdistanê ne. Ji xwe Rojavayê Kurdistanê li ser sînor e, yanî di navbera Bakur û Rojavayê Kurdistanê de tenê xeta sînorî heye.